Cumaeta ezîz, ez ê vê carê ji we re behsa dayê sêvê û rastiyê bikim. Binêrin ku rastî tu carî nayê veşartin û windakirin. Teqteqoka li ser rûyê avê jî mabe, rastiyê rojekî îllahî derkeve. Dayê sêvê, sêva biro li herema Wêranşarê ji gundê Gede bû. Jineke hekîm, zana û jêhatî bû. Di xewna xwe de xatûna Fexra dîtibû. Milyaketa ku li gorî baweriya ola êzdiyatiyê jin û zarokan diparêze. Jinên êzdî ji bo xatûna Fexra rojiyê digirin û xêra wê derdixin. Xatûna Fexra tê xewna dayê Sêvê. Jê re dibêje, Ez ê Kerametekê bidim te. Bi wê alîkariya jin û zarokan bike. Dayê Sêvê ji ber ku kar û barê malê û zarokan xwe nade ber. Lê xewn dema cara sêyemîn jê eyan dibe, kerametê ji xatûna Fexra digre û di wan şert û mercên tunebûna nexweşxane, derman û dermanxanan de Dibe hekîmê jin û zarokan, alîkariya wan dike. Dayê Sêvê di heman demê de çîrokbêjeke dilê we ye. Rojekê nebiyan komî dora xwe dike û bi ragihandina Kek Xelîl ji wan re derbarê rastiyê de çîrokeke balkêş dibêje ku dewerin. Ez jî ji we re bêjim. Bila dengê dayê Sêvê ya ku di sala 1986 an de hatibû birandin careke din olan bide li ser rûyê vê dinyayê. Du gundî ji bo debara xwe bi hev re derdikevin rêyekê. Soz didin hevdu ku di wê rêwîtiyê de çi ku dest bixin yê bi biratî parî vebikin. Erê, şixulê wan lê tê û di encama rêwîtiyê de rizqekî mezin jî dest dixin. Dor ku tê parîvekirinê ji wan bi yekî re niyeta xerab çêdibe. Dixwaze neheqiyê bike. Dibêje, Weleh qîma min bi parîvekirina bira biratiyê nayê. Du par ji min re, parek ji te re. Yê din dibîne ku ji bo mal û milkê dinyaligê hevalê wî niyeta xwe xerab kiriye û çav lê sor bûne, rebeno, ji bo malê dinê ne dixwaze can bistîne û ne jî dixwaze can bide, dibêje, Wisa nabe. Lê çi bikim? Te niyeta xwe xerab kiriye. Çavên te sor bûne. Bela xwe ji min dûr bixe, temam. Bila du par ji te re bin û parek bide min. Yê neheq li gorî dilê xwe parî vedike û rê dikeve. Lê qasekî şûnda yê neheq xwe bi xwe re dibêje, Min çima ew para dayê ku? Ka ez wê parê jî jê bistênim. Û qe bê minet ji rebeno re dibêje, Bi Xwedê, ez difikirim hewce ye ku tu wê parê jî bidî min. Rebeno dibêje, Çawa tu tiştekî wisa difikirî? Lê em ji bo rizqê xwe bi biratî derketibûn vê rê. Qe bext û vîjdan te de nemaye? Yê neheq dibêje, Na! Îlahî tu ê wê parê jî bidî min. Rebeno çiqasî lawa dike, dibîne ku na! Niyeta wî xerab e, xwîn ketiye çavê wî, yê belayeke lap mezin derxe, ji bo xwe jê xelas bike dibêje, Han, para min jî ji te re. Lê hevaltiya te jî Tobe be ji min re. Bela xwe min veke, bila tev ji te re be, ez bi saxî û silametî bigihîjim mala xwe, besî min e. Qasekî disa diçin. Yê neheq vê carê jî dibêje, Bi Xwedê ez ê te bikujim. Rebeno dibêje, Bo Xwedê, tu ê ça min bikujî? Malê dinê bû, ew jî te hilda. Îja çi ji rihê min distînî? Yê neheq dibêje, Gava ez te nekujim, tu ê herî mal û tu ê ji xelkê re bêjî, Weleh filan kes bêbext e û ya ev bêbextî anî serê min. Neheqî li min kir. Xelkê serê min çêbe, ez ê te bikujim. Bila kes vê yekê nehese. Rebane dibêje, Heyran, min nekuje. Ez guneh im, zarokê min hûr in. Bi Xwedê ez nabêjim, tobe! Ez ê bar kim û herim welatekî din. Bi Xwedê tu min bikujî, rastiyê rojekê derkeve. Rastî tu car winda nabe. Yê neheq dibêje, Ça winda nabe? Ez ê te bikujim, kes jî nabîne, yê ça winda nebe? Rebeno dibêje filan kes. Teqteqoka li ser rûyê avê jî mabe rastiyê rojekê îllahî derkeve. Wiha meke, min nekuje. Teqteqoka li ser rûyê avê. Yê neheq dikene, dibêje îja teqteqoka li ser rûyê avê here ji xelqê re bêje min tu kuştî. Tiranê xwe pê dike, rebeno dikuje û binax dike. Bi vegerê jî ewî neheqî kujer dewlemend dibe. Wext, roj, meh, sal, êdî çiqas dikeve navberê nizanim lê rojekê ewî kujer bi hevjîna xwe re li ber şibakê rûniştî bûne û li derva jî baran dibare. Dilopên baranê avê û der û dorê dikevin teq, teq, teq. Ji her derê dengê teqteqokê belav dibe. Dibe tîqetîqa yê kujer dikene. Hevjîna wî dibêje, Tu çima dikenî? Dibêje, Ji xwe re dikenim, tiştek tune. Lê her çiqas dengê teqteqokê pir dibe, tîqetîqa wî jî bilind dibe. Wisa dibe ku nikare xwe zeft bike. Hevjîna wî disa dipirse. Ew jî dibêje, Xwedê tiştek tune. Lê bê navber jî dikene. Jinik bela xwe jê venake. Dibêje, Na. Ez bawer im tu min dikenî. An tu yê rastiyê ji min re bêjî? An jî nebêjî, nexwe tu min bawer nakî, ez ê dev ji te berdim û herim mala bavê xwe. Kujer dibîne ku hevjîna wî ji dil dibêje bi çûyîna wê yê şerpeza be, Mijarê jê re wek bi gotina min parîve dike. Bi kurt û kurmancî dibêje, Min hevalê xwe kuşt. Ev malê me yî heyî nîvî yê wî ye. Dema min kuşt wî ji min re got, Teqteqoka li ser rûyê avê jî mabe, rastiyê rojekî îlahî derkeve. Wiha meke, min nekuje. Ew hat bîra min. Ez ji wê keniyam. Jinik difikire, xwe bi xwe re dibêje, Evî hevalê xwe yî reben kuştiye. Ev ê rojekê min jî bikuje. Ji tirsa canê xwe tavilê xwe davêje derva bangî gundiyan dike û rastiyê hawer dike. Dibêje, Ha ho, ha ho, gundîno, ha ho! Hevjînê min kujer e. Wî hevalê xwe yê reben kuştiye, yê min jî bikuje. Erê, rebeno di bin axê de ker û lal e, lê rastî bi zimanê kujer xwe davêje der û bi hawara hevjîna wî jî pê dihese her der. Kesên ku bêbextiyê dikin, rastiyê şaş dikin û şaşiyê rast dikin, lê rastî tu car wenda nabe. Teqteqoka li ser rûyê avê jî mabe, rastiyê rojekî îllahî derkeve.